Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme salli ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin ve sahabetihi ecma'in. Amma ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Xuşk biret rêzda, her cihekên lê bin rêz û silavet me qebîl bikin. Bi ferzanî vê carê jik em ser duayê baxivîn, be şêwekî dîtir em rengekî dîtir eve ye kanê ew çi berbestin an jik mewani'ên ku duayet me neyê neqebîlkirinê bijnê mewani'u îstîcab û de'we. Ya xuya ye me gotî lazim e mirovê bisurman an hemî alem dua ji Rebbil Alemînê bikin. Dua ji xeyrê Xwedê Teala nayêne kirinê û naçe bid bêne kirinê çikî dê bite şirk. Ji ber hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme dema dibêjitin ed-duau huwel îbade. Em zanîn Xwedê Teala nêzîkê me ye her arîşek û nexweşiyeka me hebitin, her xweşiyek û şadiyeka me hebitin. Her tirsek û xewfeka me hebitin hemiyê bal Xwedê Teala ve lê bidîn ku ew me êmin kitin ji tirsê, ew me têr kitin ji birsê, ew me bi serûber bikitin dinyayê de berê qiyametê. Abdullahê kurê Ebbasî radiyallahu anhuma ku Abdullah pis mamê pêxemberî ye, Ebbas mamê pêxemberî ye, Xwedê Teala şer dike razî bitin, dibêjitin, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gote min ya gulam, Ey tolazo, ey genco! Înnî uellimuke kelîmatîn, ez dê hindek peyv û gotina nîşa te dim, bi xwe ji ber bike û emel û kar pê bike, dî serfiraz bî dinyayê de û li qiyametê. Ew kesê vê çenda henê bikitin. Înnî uellimuke kelîmatîn, çi kelîmat in ey pêxemberê Xwedê? Gotî îhfezîllahe yehfezke, yanî dînê Xwedê Teala parêze, çimkî Xwedê Teala bi xwe yê parastiye. Ev jî wek ayeta Quranê ye, În tensurullah yensurkum ve yusebbit eqdamekum. Xwedê Teala her yê ezîz e û yê qewî ye û yê serkeftî ye û serferaz e. Wek em kurdî dibêjin ke yê ezîz e. Îzen serkeftî ye. Rabbil Alemîn yê serkeftî ye, serferaz nayê te gotinê bo Rabbil Alemînî, bo însana tê de gotinê, haşa lîllah nayê te gotinê bo Xwedê Teala. Bes Rabbil Alemîn hemî gava yê nasir e. Wawa mirovî ser tê xitin. Gotî ihfazillah yehfazke mana wê dînê Xwedê parêze. Ewamirê Xwedê Teala ew tiştê Xwedê Teala gotiye te bike û ew tiştê gotiye te neke. A evan ewamirê tenê û newahiyê tenê parêze. Yehfazke Xwedê Teala li banê bilindê te parêzitin. Ihfazillahe teciduhu ticaheke. Xwedê dînê Xwedê Teala parêze. Dîvînê Rabbil Alemîn li muqabilê te ye. Yani tewarete dêtin. Dê te ji mişkîle û arêşe xilas kitin. Rabbil Alemîne dê xweşiya dide te, dê eyala dide te, dê rizqê te zêde kitin, dê te nacih kitin dinyayê û qiyametê de. Dê wel xelkî kitin ku ev xelkê henê xwe bişkênin yan jik tewazueka zêde hebitin yan kar bikin bo te, ji ber te. Îza seelte fes'elillâhe, sekê gelî bisurmana, negotî here ser filan qebrî an dua ji filan şêxî bike an ji filan welî û seyîdî ne. Ebeden. Eve kî ye? Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberê me ye. Pêxemberê seyîdî û şêxî û melay û saxî mirî ye. Ê gotî îza seelte ey bisurmano, ey Ebdullah ku pismamê pêxemberî ye. Îza seelte ke te tiştek xast gotî fes'elîllahe ji Xwedê Teala bi tenê bixwaze. Ve îza iste'ente feste'in billah. Yeke te tiştek viya, telebek viya, harîkariyek viya Ji Xwedê bixwaze. Daxwazê xwe ji Xwedê bike û daxwazê harîkariyê her ji Xwedê bixwaze. Bo çem rojê bes nivêje farz de dibêjin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. İstîane yanî telebu el-awne min Allahî, telebu el-awni min Allah celle ve ala. Teleba harîkariyê ji Xwedê Teala bi tenê dixwazî. Wî tiştî ew tiştê kesek pê çênebitin bo te çêkitin an peyda kitin. Gotî ve îze ste'ente feste'in billahî û hedîs temametiya wê têtin. Ev hedîsanê jik Sahih el Cami ya hatî. Bes virê bo me diyar bitin gelî bisurmana gelek car em dibêjin seyda me dua kir bes duayet me qebîl nebîn. Me berê hingî ji got lazim e mirovê bisurman wekî gelek cara wextê em biçîk me kêl û bêlanê dikir da berekî havî li kêlê nediket da dua havê vê neket hindî carekê. Berê te her sê kêla ket da bijne kêl û bêl yanî her sê pêk ve ketin. Mexsed pê yanî carahê tu dê duakî, dua te her qebîl e ha. Ku tu bêjî qebîl nîne, ev bet hemî gava qebîl e. Bes carahê dua dê demûldest bo te qebîl bitin di gavê de. Carahê wê vetir dê bo te qebîl bitin, carahê qiyametê dê bo te qebîl bitin. Û carahê gelê bisurmana temetê wê duayê Xwedê Teala bela û musîbeta Ji mirovî paş ve lê ditin. Ev e ji ka hey. Hindek mewani yan jî hindek em bêjîn berbest û egerê tên ku duayet mirovî qebîl nabin. Ya yekê ev ye gotî îstîmalul heramî eklen ve şurben ve lubsen ve texziyeten. Yani çar tişta taybetî mirov kar bînitin û ev her çar tiştet heram bin. Duayet mirovî qebîl nabin ebeden. Şiwana xarina mirovî, vexarina mirovî, cilkêt mirovî û têr û tijiya mirovî ev her çarê tenê gotî bine esbab eger ku dua qebîl nebin. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا رب العالمين يباقج بجينه Yê xoş e, tiştê xoş û paqij û bijî nebit Xwedê Teala, yê helal nebit Xwedê qebîl naketin ebeden. Ve inna Allahe emara el-mu'minîne bima emara bihi el-murselîn. Hê sekê gelî Musulman e. Yani ka çawa Xwedê Teala emrê Musulmanê di bawerdar kiriye, bi rêka wan a, an ka çawa emrê pêxembera kiriye, wisa emrê bawerdara jî kiriye. Yani di vî emrî de Musulman Ke mirov, mirovêt adî û pêxemberêt Xwedê silawetêt Xwedê Teala ser hemiya bin, emrê wan her duka hatiye kirinê. Bo çi hatiye kirinê? Feqale Teala, Ya eyyuhel rusulu kulu minet tayyibati we'melû salihan Yani gelî pêxembera hîn ji tiştê paqij û bijîn bixwin yê helal û emel û kar û kiryarekê baş bikin. Ev e emrê kî ye? Emrê Xwedê ye bo pêxembera. Xas. Ve qale Teala, Rabbil Alemin gote bawerdara, Ya eyyuhellezine amenu kulu min tayyibati ma rezzaqnakum. Yani ew rizqê paqijê bijînê helal yê bo mujtemeyê we û civakê we baş bitin, bo dilê we û nefsê we xoş bin, şilayê dînî vet helal bin gotî bixwin û vexwin afiyet bitin. Ev emrê kî ye? Emrê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Thumma zekera racul. Pêxemberê aleyhi salatu ve selam behsê zelamekî kir. Kî zelam e? Gotî yutilu sefera. Zelameke misafir e. Sefereka dirêj yê bi rê ve hatî. Eş'eth exber. Eş'eth yani em dibêjinê Kurdî ser qijavij e. Exber tozkewî ye. Yani adeten mirovê misafir Ji ber tîroşka rojê, ji ber tozê û sefera berê neya vêga bi îkcar. Yê bi dewarî hatî haşe, çi dibitin Cizîra Erebî re hemî toz e û hemî xîz e û hemî germatî ye û vêca ev mirovê henê serê wî qijavij bî, pirçê serê wî û tozê leşê wî yê girtî. Yemuddu yedeyhi ile sema. Ev mirovê henê destê xwe bilind kirîne esmana. Kînayeta hindê ye ku însanî gelek gelek Yê herî ser serkirina dua, Ya Rabbî ya Rabbî yê dua dikitin ji nîva dilê xwe, Ya Rabbî tu bo min hûbkiye henê, Ya Rabbî tu hûbkiye henê bo min. Bes Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî, Ve met'amuhu haram. Xarina wî haram e. Vije çi? Xarina rîbayê bit, ya qumarê bit, malê êtîma bit bixutin, malê şehîda bit bixutin, malê dewletê bitin bixutin, malê zulm û te'dayiyê bixutin, Mal bi xwe yê heram bit wekî haşe em bêjin goştê berazî û ev tiştê heram bitin. Ev e yek. Ve meşrebuhu heram. Vexwarina wî jî heram e. Vêce çi? Avek. Tedayîşekê stand bit yan dizî bitin yan ev tiştê vet xwe xwe yê heram e wekî haşe evan xemr û ereq û van tiştê tenê. Ve melbesuhu heram û cilkê wî bi xwe jî heram in. Diziyê ne yan ji cilkê jinkê ne îhtîramen bo dayik û xwişk û bîner û guhdarêt me ku cilkê te wan meselen tenik in, kurt in, bêserûber in, wekî toley ne yan serkûl in yanî cilkê te wisa ne ku heram bin. Ve guzziye bil heram ev miroveyê têr û tijî bî ji heramî. Fe enna yustecabu li zalike çawa Xwedê Teala dê cewaba vî mirovê henê ditin û em zanîn jik duayet misafirî wekî di hedîsê dirist de hatî Pêxemberê aleyhî selatû weselam. Ya gotî duayet misafirî jî qebîl in. Îzen ev yek ji egeran e ku duayet mirovî qebîl nebin. Egerekî dîtir gelî bisilman ev ye, wextê mirov talebê ji xeyrî Xwedê dikitin û wastekî bikite di navbeyna xwe Xwedê Teala de yanî biçe ser qebrekî, hewarkiye mirovekî sax û çi pê çênebitin bijî filan tişt bo min bike eve ji newekî wesayê dibite şirk û di nefsê gavê de dibite mewani ku duayet mirovî qebîl nebin. Her dîsa ve mirov xiyanetê bikite di şolê xwe de eve ji neweke ku duayet mirovî qebîl nebin. Ev tosa meselen. Lewma sahabît Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gelek rej dibîn ser hindê ku xarno vexarnêt wana û libasê wana û şûlê wana gelekî paqijê bijîn bitin da duayet wana qebîl bin. Ebu Bekir Sedîq radiyallahu anhu dibêjitin carekê xizmetkarê wî pariyekê nanî îna Ebu Bekirî xar. Wextê kiriye devê xwe de pisyar ji vî xizmetkarî kir gotê te ev ji kî ve îne yanî mesder û jêderê vê xarinê ji kî ve hatiye te çi şol kiriye? Îna evî xizmetkarê henê gotî ya Umer ya Eba Bekir gotî hindikî ez im min di cahiliyetê de yanî berî îslametiyê de min karê xivzankiyê dikir yanî sehrê û ma sehrê wan tişta û min çi şinde ji nizanî bes hema min xwe wisa diyar kiribû xelkî ku ez mirovekî zîrek im ez ilmê xeybê dizanim kehanetê û xêvzankiyê û remildarkiyê min xelkî ser de dibir xelkî pare dane min wekî vê gavê gelek mirovê teyn bi wasiteyî niviştiya û gelek tiştê dîtir xelkî ser de dibin û ew bi xwe wesanî ne û direwe haşeyî bisurmana. Îna got ewan jî kinde pare dane min av ew pare ne. Îna Ebûbekirî got ev xarina min xarî şûyî pare ye got belê. Ebûbekirî radiyallahu anhu destê xwe tila xwe kire di gewriya xwe re dilê xwe haşa rakir. Bo çî? Got eva çûye di zikê min de gotî ji malekî heram e da leşê min hemî toşî heramî nebitin. Îna rabî dilê xwe rakir. Bije seke sahabiya çend dit herîz bin ser malê heram. Îna ku toş nebin. Îna evî mirovê henê got feqîle lehu în hindeka gotî ya yerhamukallah kullu haza min ecli hadhihi luqme yani te ev dilê henê ha te destê xwe kire gewiya xwe re dilê xwe rakir û ev xarina haşe derê xest hemî ji ber luqmekê û pariyekê zêd pariyekê bi tenê yê heram e. Îna Umerî gotî radiyallahu anhu got ez bi Xwedê keme eger ev eger ev pariye henê ji nefsa min zikê min derneket ba ez de bi teedayî wê derêxim. Min e gul pêxemberê Xwedê bû sallallahu aleyhi ve sellem ya gotî Kullu cesedin nebetet min suhtin her goştekê bitin ev goştê henê yanî her kelexekê bitin mezin bitin û geşe bikitin malê heram suht yanî malê heram bitin fennaru ewla bihî agir ewlatir e bû vî leşê henê yanî ew leş û ew tazetî û ew husn û cemala mirovî heramî mezin bî û gewre bî û têr û tijî û qelew bî, gotî agirê cehnimê ewlatir e vî mirovê henê bisojitin wel'iyazû bîllah. Xala dumahî em behs bikîn eve ye, ji mewani'et îstîcabul de'weyê eve ye ku mirovê bisurman yê duaker em bêjîn di duayê xwe de nifirîna nekitin û sîlê rehmê jî nebiritin û îstîcalê jî nekitin. Yanî nebêjin min dua kir û dua min qebîl nebî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin la yuza la yezalu an la yuzalu yustecabu lil abdi yani her de duayet qebîl abdî ne qebîl kirinê la yuzalu yustecabu lil abdi ma lem yed'u bi ithmin ew qati'ati rahimin yani hindî wî nifrîn nekirîn an jî bi emriya Xwedê nekirî di vê duaya henê de ma lem yestecil Hindî vî mirovî îstîcal nekir, yanî negotî min dua kir û duayet min jî qebîl nebî. Qîle ya Resûlallahî mel îstîcalu, îstîcal çi ye ey Pêxemberê Xwedê? Qale sallallahu aleyhi ve sellem de'ewtu qed de'ewtu ve qed de'ewtu felem era yestecîbu lî. Yanî gotî min dua kirin û dua kirin ez nabînim ku duayet min qebîl bîn wekî gelek ji me we dibêjin. Pêxemberê aleyhi salatu vesselam gotî Bila dua bikitin berdewam û duayet wî diîne qebîl kirinê. Bi kurtî ev hindek mewani'in ku heta mirovê bisurman tûşî em bêjin berbesta û girêka nebitin ku duayet wî neîne qebîl kirinê. Dê sohbeta xwe bi dumahîkînîn bi şe'reka şairekî Xwedê Teala jê razî bite dibêjitin nehnu ned'u l-ilahe fî kulli kerbin yanî her nexweşiyekê û qehrekê em dua ji Rebbil Alemînî dikin. Thumma nensahu inde keşfil kurubi Wextê ev musîbete ser serê me radibitin em Xwedê xwe ji bîr dikin. Keyfe nercu icabete icabeten li duain. Çawa em bi hêvî ne ku bersiva duaya ke me bête danê, Qed seddedna terîqeha bî-zunûbî, Me rêka vê duaya heniya girtî bi kirina guneha. Anku kirina guneha û bêemriya Xwedê Teala dibite rêgir ku duayên me qebîl nebin. Ji Rebbê Alemê dixwazin ew duayên me qebîl kitin, me li dîn û dinya serferaz kitin û xêra we mezin kitin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.